Bênfirehî û sebir. Sebir çi ye? Sebir ew e mirovî bêhneka fireh hebit ku bişêt li du ciha nefsa xwe bigirit. Demê fermana Xwedê e bi cihit înit û guhdariya wî diket, da xwe li ser vî karî ragirit û bişêt berdewamiyê bidetê ne ku li nîva rêkê sist bibit û lê vebibit. Û hingî jî Demê ew dikefte beramber bêemriyeka Xwedê, da bişêt bergiriya hewayê nefsa xwe biket û berib gunehê ve neçit. Û razîbûna bi qedera Xwedê ji vî rengî ye. Çunkî demê Xwedê tiştekê wisa bo mirovî hez biket yê bo nefsa wî nexweş û ew bi wê çendê razî bibit, ev e wî sebir kêşa. Giringiya sebrê. Kîtab û sunet û îcma'a ummetê her wisa eql jî li ser hindek kom bûyne ku sebir tiştekê gelekê giring e bo mirovî da bişête û berdewamiyê bidete jiyana xwe û ew kesê sebir li nik nebit dê toşî gelek şikestinêt nefsî bit. Çunkî em hemî dizanîn ku mirov di jiyana xwe de gelek cara bi berfirehî û tengaviya diête ceribandin û gelek cara jî ew tişt bi serî diên Yê tu wî pê nexweş dibit û di van hemî hala de edvêt ew yê bênfireh bit û bişêt xwe bigirit û xeletî jê peyda nebit. Û ma eger ew sebirê neket wî çi rêka dî heye ew qest biketê û çi bi wî ve ediêtin ew biket. Û sebir dilê mirovî rehet diket û êka hind jê çêdiket ew biryarêt xwe durist bidet û jiyaneka hevseng bete serî. Ayetêt Qur'anê. Xwedayê mezin dibêjit, Ya eyyuhellezîne âmenû sbirû we sabirû. Yanî ey gelî ew ê tu bawerî bi Xwedê û pêxemberê wî înayî û karib şirîetê wî kirî, sebrê li ser guhdana Xwedayê xwe bikêşin û li ser wê tengavî û nexweşiya te ête serê hewe. Û li hemberî dujminêt xwe ed bên fireh bin, da ew ji hewe ed bên firehtir nebin. Û ev e fermaneke ji Xwedê bo hemî xudanbawera ku ew ed bên fireh bin li ser wan hemî nexweşiya yê diêne rêka wan û ku çênabitin sebra bêbawera ed gel neheqiya wan ji sebra xudanbawera pitir bit. Hedîsêt Pêxemberî silav lê bin. Êk, An Ebî Malîkîn el-Harîth ibn Asimîn el-Eş'erî radiyallahu anhu qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we sellem, Et-tuhûru şetrul îman, welhemdulillahî temle'ul mîzan, we subhanallahî welhemdulillahî temle'an, Ew temle'u ma beyne's-semawati wel-erd, wes-salatu nûr, wes-sedeqetu burhan, wes-sebru ziya, wel-Qur'anu huccetun leke ew aleyk. Kullu'n-nasi yegdu, febai'un nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Rewahu Muslim. Muslim ji Ebû Malikî, Harithê kurê Asimê Eş'erî vediguhêzit, e dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Destnivêj nîva nivêjê ye û gotina Elhemdulîllah teraziya xêrêt mirovî tijî diket û gotina Subhanallahî welhemdulîllah navbera esman û erdî tijî diket û nivêj ronahî ye. Û dana xêrê hêcet e. Û sebir geşatî ye. Û Quran hêcet e bo te yan li ser te. Hemî mirov derdikevin û se'yê dikin. Vêca hindek nefsa xwe difiroşine Xwedê û wê rizgari dikin û hindek wê difiroşine şeytanî û wê tê dibin. Ji vê hedîsê tête zanîn ku destnivêjê xêr û bihayekê mezin heye. Û ew şertek e bo duristiya nivêjê. Her wisa zikrê Xwedê jî bi taybetî gotina Subhanallah welhemdulillah xêr û bihayekê mezin heye û ew teraziya xêrê di mirovî tijî diket. Û ev e ji layekê dî ve hindê digehînit ku li axretê kar û kiryara giranî bo heye û ew ed êne kêşan. Bihayê nivêjê û dana xêr û sedaqata di Îslamê de gelek e. Sebir. Roja qiyametê bo Xudanî dibite ronahî û berê wî didete beheştê. Her wisa ew li dinyayê jî bo wî dibite ronahî êka hind jê çêdiket ew biryarêt rast û durist bidet. Quran bo wî yê karî pê idiket el axretê dibite hêcet û berê wî didete beheştê û li ser wî yê kar pê nekirî jî hêcet e berê wî didete agirî. Du. An Ebî Seîd bin Malik bin Sînan el-Xudrî radiyallahu anhu enne nasen minel ensarî se'elû Resûlellahî sallallahu aleyhî we sellem fe'atahum thumme se'elûhu fe'atahum hatta nefide ma indehu feqale lehum hîne enfeqe kulle şey'in biyedih ma yekum min xeyrin felen eddexirehu ankum ve men yesta'fif yu'iffuhullah ve men yestagni yugnihillah ve men yetesabber yusabbirhullah ve ma u'tiye ehadun ata'en xeyran ve ewse'a mine's-sabr. Muttefequn aleyh. Buxarî û Muslim ji babê Seîdî, Se'dê kurê Malikê kurê Sînanê Xudrî, Xwedê jê razî bit, vediguhêzin. E dibêjitin hindek mirova ji Ensariya xwastin ji Pêxemberî silav lê bin kir û ya wan viyay wî dayê. Paşî wan xwastin ji wî kireve. Wî dayê. Heta 40 nik wî nemay. Û piştî her tiştekê li nik wî hey wî daye wan, wî got, Çi tiştekê li nik min hey ji malî ez li hewe naveşêrim. Û heçiyê dilê xwe nebete wî tiştê di destê xelkî de hey, Xwedê dê wî bêminet ket. Û heçiyê xwe ji xelkî dewlemend biket, Xwedê dê wî dewlemend ket. Û heçiyê xwe ebi sebir bêxit, Xwedê dê sebrê detê û tiştekê ji sebrê bi xêrtir û berfirehtir bo êkî nehatiye dan. Ji vê hedîsê tête zanîn ku exlaqê baş bi xwefêrkirinê bi dest mirovî vet êt. Her çende durist e bo mirovê hewce û pêtivî ku xwastinê ji karbidest û pêçêboya biket jî, belê xwe bêminetkirin heta Xwedê dergehekî bo wî vediket çêtir û baştir e. Sebir qenciyeka mezin e Xwedê didete mirovî e divêt mirov şukra wî sera biket. Sê. An Ebî Seîdin we Ebî Hureyrete radiyallahu anhuma anin Nebiyyi sallallahu aleyhi we selleme qal, Ma yusîbul muslime min nasabin we la wasabin we la hemmin we la hezen we la ezen we la gem hatte'ş-şewketu yuşakkuha illa kefferallahu biha min xetayah. Muttefequn aleyh. Buxarî û Muslim ji Ebû Seîd û Ebû Hureyrey, Xwedê jê razî bit, vediguhêzin, e dibêjin, Pêxemberî silav lê bin got, Westiyan û nexweşî û xem û qehrek nagehte misilmanî, heta ku stiriyeka vê bikevit, eger Xwedê ji ber wê gunehêt wî jê nebet. Ji vê hedîsê tête zanîn ku her tiştekê di vê jiyanê de bo mirovê misilman nexweş bit û ew bigehtê, eger çend yê kêm û biçîk jî bit, gunehêt wî pê diêne jêbirin. Divêt mirov sebrê li ser nexweşiyê bikêşit û bi xwe bi xêr bihijmêrit, da gunehêt wî pê bêne jêbirin. Û musîbeta mezin ew e nexweşî bigehte mirovekî û ew çi xêrê bi xwe tênehêlit. Ji kulturê pêşiya. Demê Ebdullahê kurê Zubeyrî hatiye kuştin û hilawîstin, deyka wî Esmaa keça Ebû Bekirî hate mizgeftê. Hindeka gote Ebdullahê kurê Umerî, Ev e Esmaa ya hatiye mizgeftê. Ebdullahî xwe nêzîkî wê kir û gotê, Leş çi nînin. Rih yê li nik Xwedê. Teqwaya Xwedê bike û sebrê bikêşe. Wê got, Ma boçî ez sebrê nekêşim û serê Yehyayê kurê Zekeriyayî e bi diyarî bo jineka pîç ji Îsraîliya hate hinartin? Meymonê kurê Mehranî dibêjit, Çi zalama, ne ji pêxembera û ne ji xelkê dî. Çi xêrêt mezin bi dest xwe ve neînayne eger e bi sebirê nebit. Fudaylê kurê Iyadî zelamek dît gazindeya halê xwe bo zelamekê dît kir. Îna Fudaylî gotê filan kes, Tu gazindeya şiwî dikey yê rehmê bi te dibet, bo wî yê rehmê bi te nebet.